Îro li Hewlêrê pêşangeha Bazara Gêncan bi beşdarbûna 200 ciwanên xwedîkar dest pê kiribû, doh dest pê kir. Raporteke gelekî ciwan li ser vê mijarê heye. Tora medyayî ya Rûdawê sponseriya medyayî ya wê pêşangehê kir. Yek ji beşdarên wê pêşangehê Edîbe Elî ye, ji bajarê Dêrîka Hemko ye, 12 sal in li vê derê li Herêma Kurdistanê dimîne. Li Zanîngeha Selaheddîn beşê Jeolojiya dixwîne. Ji sala 2018 ve jî karê şêwekariyê dike. Herî zêde li ser çenteyan, tiştên destan resmên ciwan çêdike. Edîbe dibêje piştî ew xwendina xwe bi dawî bike, ew ê karê xwe berfirehtir bike, bike proje. Peyamnêra Rûdawê Peyam Serbest raportek li ser Edîbe û karê wê çêkir. Hatin, navê me Edîbe Elî ye, xelka Dêrika Rojava Kurdistan im. Ez teqrîben ve 12 sal ez li Kurdistanê dijîm. Teleba Kuliya Selaheddîn im, qismê Jeolojî. Li 2018 ez min dest pê kir bi vê îşê. Bi xwe min yanî li biçûkê û min rism çêdikin. Bes piştî hingî yanî bi miranê yanî tetewur bû ev şixule û min dikê wekû small business. Şixulê min bi xwe yanî artwork e, rism e. Ez ser canta rism dikim tote bags. Taban seqafeta tote bag vidê piçkî kêm wî. Me diviya em yanî tiştekî wisa derxînin vidê. Ji be xelk yanî pêş çawan ez bişte ennehu bên kar bînin ji bedela yanî kîsê plastîk yan çantê adî. Li gere we ez ser depa rism dikem, ez ser lewha rism dikem. Fikra gidî jî min hê ennehu çawanê em gula em prîzêrv bikin nav yanî çarçeweyekî kiçik. Wekû manzarek spehî çêdibû yanî dîkoratif û bi heman kat de tê rîsaykilkirdin ji ber va gula. Ew canta ye tote bags. Teban qumaşê wê yanî kualîteya wê gelekî baş e. New'ê eco friendly yanî hawirê jînge ye. Ev qumaş yanî piçkî zehmet e no mû dest bigire. Bes nehu em muhawele dikin em yanî baştirîn qumaş em bînin. Ji ber yanî tişt hemû bi dest hatine çêkirin. Yanî heta çanta bi xwe em yanî em qumaş tînin em dûrin em tê resim ser çi dikin yan em dîzayn dikin. Yanî çantê hazir hene. Ino ev hazir hê mû bîne mû yanî ez ser resim ke yan ez ser tebî ke. Bes tişta em pê yanî yanî mumeyez ew e nehu em hemû tişt dest em çê dikin yanî qumaş bi xwe tînin, dûrîn em bi xwe dikin û dîzayn yan risim em bi xwe çê dikin. Ev çante jî hene her nefsê yanî qumaş e. Li derê hene me stîker yanî lesqene ji laptop yan defter yan mobayl tê bikarhînan. Ev jî bi xwe dîzaynatê xwe yanî me çêkêne û me tebah kêne û hem tişt dest me çêkêne. Li vi derê hene lewhe, lewha yanî gul. Taban yanî her new'a giyê gula em ji dergî tînin. Yanî meselen bikûn rihla me ya ilmî heye, sefreya ilmî me hene li kuliyê. Cihê em çingê lewanê û yanî gulek mumeyez hebî. Em wê gulê tînin, em hişk dikin, em mewada danin ser ji be no xira nebe û em prîzerv dikin, em hifz dikin nav vê çarçêwê. Ev tiştek gelî gelî muhim e innehu bi xwe mû îşê xwe bike yanî îtîmada xwe pişta xwe mû bi xwe bibeste yanî heta eger ne small business bî çi şixulê dîtibî hemû tişt yanî tu pişta xwe bi xwe bibeste yanî mesela niho ev şixula hemû yanî dozîna hin tişta piçkî rex min zehmet e û ez dikarim hazir bînim yanî hin tişt hene ez gelî bi asanî ez dikarim hazir bînim bes em hicî dikin û em yanî ez bi destê xwe hem tişta ez bikim ez bi dest yanî ez hem tişta bînim ez yanî hemû details û ez bi xwe bikim. Xwe îşê me yanî gelî tiştek basît bû yanî min risim ser werqê min dest pê kir û ez hem tişta ez çêkim. Piştî hingî elhemdulillah yanî tewirî û meztir bû û me dît ino alem hicî dike. Ji ber wisanê em berdewam in û gelgî niho yanî tiştik ino balam de heye niho piştî ez xwendinê ez xilas kim tekîd ez master kim ez pêş bixim. Nesîheta min ji her genca re yanî ku fikrekî bala we de hewe bila yanî çêkin bila tebqin leno yanî welat gelgî pêwîst pê eno genc fikrê xwe derbînin fikrê xwe eno meztir bikin ne bes small business bikin businessek mezin yanî û Yanî ez gelî kêfxweş im ku ez yanî va eventa ez beşdar dibim û ez dibînim yanî gelek alem hene no wekû min bi temenê min de dest bi îşik kirine û û dibînin innehu yanî tiştek baş em diqedimên û alem hecê dikin.